Belê temaşevan hêja me bêtir li ser rewşa devera Babê û derbasbûna Tirkiyê ji bo wê deverê jî em ê rawestin li gel endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKSê Berê Silêman Oso ku ew jî mêvanê Stûdya Arkê ye. Mamoste tu bi xêr hatî. Spas. Mamoste em ê ji helwesta we dest pê bikin hûn wekû ENKSê wekû di raporta min jî diyar bû Tirkiye xwe amade dike da ku derbasî Babê bibe. Helwesta we li ser vê yekê çi ye? Di destpêkê de bi rastî em dixwazin hûn derfetê bidin me em silavek germ ji pêşmergê ê ku li sengerê şer li di cebha Mûsilê de şer dikin û bi taybet pêşmergên Roj ê ge îro wek dibê yanî Mela Hemnî bi tûlî diqedimînin û em dibên înşallah ev e ew ê provak be ji pêşmergê Roj re ji bo sibe derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Ji bo berevaniyê di ber deverê kurdî bikin û şerê DAIŞ'î bikin. Ji bo vê mesela yanî derbasbûna Tirkî û ne bes Tirkî yanî îro Sûriye bûye sahak ji yanî destêwerdana dewletên mezin çi Amerîka bê çi Rûsya bê çi Îran bê çi Tirkiye bê çi Hizbullah bê yanî Gelek destêwerdan di di wed'ê Sûrî daxilî çêbûyê û qerara Sûriyîna, beryara Sûriyîna nemayî di destê wan de. Bi rastî ev mewdû bûyî mewdûekî duwelî. Ji ber vê yekê jî va gana hûn mutabaa exbara dikin, tu dinere dibên wela weqf itlaq nar çêbû di nav yanî kê îtîfaq dibe Amerîkan û Rûs îtîfaq dibin. Yanî delîl in û ev beryar ji destê Sûrîna derketî Sûriye bûyî sahak vekirî ji destêwerdana dewletê ê deverê jî û dewletê cîhanî ji bo derbasî vê bibin. Ême wek Encûmana Niştimaniya Kurd ji destpêkê di me Em dijî yanî tedexulatê duwelî çêbûn yanî di hundirê Sûriye de em dibêjin ev tedexulatana wê xizmetê ji miletê Sûriyê re neke. Ev ya tişkî yanî ferz dike ino yanî li ser mujtemeyê duwelî jî ino ew jî li ber mesûliyatê xwe bisekinin û û zû bajon bi tîcahê helek siyasî ji wed'ê Sûlî yanî bê dîtin bi rengekî tevayî. Ev ya yanî wê çaxa helek siyasî bê dîtin û hedek ji vê rejîmê re bê danîn a ku hemû bajarê Sûrî wek dibê topbaran dike û bi taybet Helebê û gelek deverê din. Yanî wê hedek ji vê meselê re bê dîtin û wê çaxê tu muberrir ji van quwê duwelî û îqlîmî re namîne ku destê xwe di hundirê Sûrî xînin û deverê Sûrî xînin. Mamoste Silêman yanî ev bêtirî Em bêjin salekê ye Tirkiye daxwaza ev devera aram dike li Bakurê Sûriyê. Niha jî eger em bêjin derbasî Babê bû, Babê jî kontrol kir, wê devera aram durist bibe? Yanî ew dever tê avakirin niha li ser erdê? Ne ji a niha de di qenaeta me Tirkiye yanî ne salek belkî ji destpêka şoreşa Sûrî de Tirkiye vî meşrûî vê projeyê terh dike. Ino divê deverek aram çê bibe. Lê mujtemeyê duwelî Amerîka û dewletê Ewropî û dewletê cîhanî red dikirin jêr nediwafiqandin. Îro meselen wê çaxa ge derbasî mentiqa Cerablusê û Ezazê wan menatiqa bû. Delîl ino îtîfaqek duwelî di nav wan welew ew îtîfaq ne mu'lem bû tişkî wek dibê xuyayî tune yî bes îtîfaqek çê bûyî di nav Tirka û Amerîkana û Xerbê de û heta Rûsa jî erê kirîye ji bo derbasbûna Tirkî. Car de em dibêjin yanî yanî derbasbûna çi dewletên ê yanî deverê yanî di hawîrdorî Sûrî ji hundirê Sûrî de ne hel yanî mesela yanî em pê re wê çaxa deverek aram çê bibe ev devera aram di bin kontrola mujtema'a duwelî de be ne di bin kontrola dewletekê tenê de be yanî Ji ber vê yekê em dibêjin ev tedexulatana wek dibê fêdê nadin û taliyê jî înîkasatê wan selben li ser miletê Sûrî bi tevayî vedigerê. Û li ser miletê Kurd. Û li ser miletê Kurd bi taybet yanî îro wê çaxa ge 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 menatiqê Kurdî topbaran dibin ji qîbel Tirkiye di meselen ge wek tê gotin yanî bi rastî ev tiştana cihê şermezakirinê rê û em dibînin tişkî Gelekî şaş e û em ê yanî yanî şermezar jî bikin wê çaxa ge deverên kurdî topbaran bikin. Bes bi nefsel weqt ji terefê din jî ê ge îro museytir li ser van deveran ji nahiya leşkerî dê ji wan tê xwestin ew jî wek dibê helwestekê bidin xuyanê kirin û ew. Yanî yanî hêzek Sûrî ne, hêzek Kurdê Sûrî ne, di ber Kurdê Sûrî de şer dikin. Mixabin helwesta wan her tim yanî tê xuyanê kirin û ew perçak ji PKK ne û ev tiştaya yanî bêtir heceta dixe destê Tirkî û destê werdanê di wed'ê deverê Kurdî de bike. Mamoste yanî ev du roj in doh jî û îro şer û pevçûn di navbera çekdarên PYD û yên Tirkiyê de li gundewarê Mari'ê çêbû û Amerîka bêdeng bû. Ji ber çi Amerîka bêdeng e li ser van şer û pevçûnan? Amerîka delîl in û Amerîka erê kiriye li ser derbasbûna Tirkî ji van deveral. Yanî car di îro êge êge îdara emeliyê dike, îdara wek dibê yanî vî karî dike bêtir Amerîkan in. Amerîkan van mutenaxîdata gişa bi hevdûr dicivînin. Mesela em ê bên YPG û Tirka bi hevdûr wek dibê teamulê bi wan re dike û herêkê wan di cebakê dişuxulînin. Meselen Cêşul Hur û meselen YPG yanî yanî Emrîkan ew êge îdara vê emeliya a a çîkê dikin. Yanî bi rastî em dibêjin mewdû bûyî mewdûekî duwelî yanî ev Ji ji Emrîkana û ji ji hema terafa ji tê xwestin û israr bikin di emeliya siyasî de. Yanî Emrîkan ge ge îro erê nekirana wek ma got ji destpêka şoreşa Sûrî di Tirkî dibêje ez ê deverek aram çêkim ez ê derbas bim lê çir erêkirin tune bû nikarîbû derbas ba erêkirin çêbû derbas bû. Yanî îro ge derbasî Yanî Babê û menatiqê deverê Babê jî di mana te wek dibê muwafiqak duwelî stendî ji vê derbas kirinê û ji berê jî yanî wê çaxa ge YPG çû Minbicê yanî wek malûmatê ge ketin nav destê me ji diplomasînê ê ê dewleta inu muhima wan bes inu tehrîr bikin û teslîmî xeyrî xwe bikin û car dê vegerin rojhilatî Çemê Ferat yanî. Baş e mamoste Silêman yanî mebesta min ew bû beriya demekê li ser ragihandinê jî Tirkiyê gotibû divê Amerîka yan piştgiriya me bike yan piştgiriya PYD'ê bike. Lê dema ku ev şer û pevçûn di navbera her du aliyan çêdibe Amerîka bêdeng dimîne. Her wiha vekişandina em bêjin PYD'ê ji bo rojhilatê Çemê Furatê û Tirkiye dibêje eger pêwîst bû em ê derbasî rojhilatê Çemê Furatê jî bibin em ê şerê PYD'ê bikin. Yanî ev yek çawa tê xwendin? Yanî em karin bêjin Amerîka êdî pişta xwe da PYD'ê? Amerîka yanî heta ev hêzê eskerî jêr lazim bin pişta xwe nade keskî ji wan yanî yanî ew wan bi kar tîne li gor mesalihê xwe û li gor wek dibê mustelzematê yanî şerê ê leşkerî di van devera de di qenaeta min de yanî yanî wê bimîn berdewam di têkiliyê xwe bi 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 YPK'ê re ew bi PYD'ê re di warê leşkerî de ji ber ji wan lazim in sibe wek dibê di şerê ê Reqayê de meselen wek malûmatê nabê wezîrê xaricê Amerîkî berî rokê du riya hat Tirkiye da xuyanê kirin ino em û Tirka îtîfaq bûn li ser mesela Reqayê ino bi çi awayî wek dibê Reqa wê şerê DAIŞ bibe wê tehrîr bibe. Di qenaeta min de yanî diyar de tiştê Amerîkan bixwazin û tiştê ke Amerîkana qerandî ew ê bimeşî yanî. Li gorî nerîna te yanî te behsa şerê Reqa kir, li gorî nerîna te wê Tirkiye beşdar be di vî şerî de, di şerê Reqa de? Li gorî xwendina te. Ê wela ev li ser tetewratê wed'ê siyasî dimîne heta ke ev mesela Reqayê dest pê bike. Yanî ana mareka Mûsil dest pê kirî û îro civata navdewletî û Amerîkan bi taybet yanî yanî heme wek dibê cihûdê xwe rekizandine ji mareka Mûsil re. Mewdû'ê Reqayê bi rastî yanî mewdû'ekî gelekî zehmet e û şaik e yanî Yanî derbasbûna Tirkî di Reqayê di wê ne bi vê rehetiyê bi. Her wiha yanî ev ya di van mesela de çi ji me tê xwestin yanî em ji hevalê yanî PYD'ê tê xwestin li xwe vegerin yanî îro zerfê duwelî nema mayî ji salhê wan. Yanî îro ji me tê xwestin ino em tev di yanî û bi taybet ew îro ew desthilat in yanî ev kiryarê ge dikin dev jê bigerin yanî îro wê çaxa ge sefê kurdî yek bi û li ser hevdu bin yanî wê mujtemeyê duwelî jî nerîna xwe di di van helwest ê çê dibin jî û van tedexulatê ge çê dibin wê mewqifê wan muxayir bi yanî îro wê çaxa ge em ji hevketî bin ge îro yanî sulutatê PYD'ê ge bi rengekî Yanî hovane, yanî şerê encûmanê dike û qiyadatê encûmanê dike û gişa dixe hefsa û û mekatibê encûmanê digire. Di qenaeta min de ev karê çewt divê dev jê bigerin û li xwe vegerin. Û car di wek dibê muracea xwe bikin û dev ji van kiryara bigerin ji bo ge em karibin ev derfeta zêrînî a ge di wed'ê Sûrî de hatîn û Kurd karibin ji xwe re tiştekî ava bikin yanî ji dest xwe bernedin. Bera xweş zanibin û mujtemeyê duwelî jî ji me re dibêje terefek bi tena xwe nikare wek dibê Herêma Kurdistan Sûrî ava bike û bi rê bixîne û wek dibê rêveberiya wê bike. Belê gelekî spas endamê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê berê Silêman Oso li ser amadebûna te îro li Stîdya RT. Spas ji we re jî seheta xweş.